Şerê giran yê Îsraîl û Îranê xewên şevan li xelkê navçeya Arganê ya Meletiyê herimandine. Sedem jî binkeya radarê ya Kurecikê ya Amerîka û NATOyê ye ku tenê çend metre dûrî wan e. İran buraya bir füze gönderdiği zaman ilk Siba eger Îranê mûşek şande vê derê yên ku yekem car ber bikevin em in. Tekez em dê li vê derê zererê bibînin. Em di nav nîgeraniyê de dijîn. Xelkê Arganê xwe weke mertalên zindî yên di navbera du agirên şer de dibînin. Dixwazin şerê xelkê ji hewşa mala wan dûr be. Bu ne için kuruldu ki? Zaten bunun için kurulmadı mı? Ma ev binke ji bo çi hate damezrandin? Ji bo dayîna zanyariyan bo Îsraîlê hate damezrandin. Ji bo parastina Îsraîlê ji Îranê ye. Em ji ber wê li dijî wê ne. Ma dema bombeyek li wê derê bide, bandorê li vê derê nake. Ne kîlometre, metre di navbera me de hene. Em hemû dê ziyanê bibînin. Beşeke opozisyonê jî ji binkeyên NATO û Amerîkayê nîgeran in û daxwaza girtina wan dikin. Türkiye'deki NATO ve ikili anlaşmayla Divê bi ti awayî rê neyê dayîn ku binkeyên NATOyê û binkeyên Amerîkayê yên li Tirkiyeyê bi peymanên dualî hatine awakirin, bi awayekî wiha bên bikaranîn ku Tirkiye di şer de li kêleka Îsraîlê cih bigire. Divê binkeyên weke Kurecik ku di warê îstixbaratî de krîtîk in, an bên girtin an jî bi temamî bo hêzên çekdar ên Tirk bên radestkirin. Ve denetimine devredilmelidir. Malatya'da kanserin artmasının sebeplerinden biri bu. Binkeya Kurecikê ya NATOyê sala 2012 ji aliyê Amerîkayê ve hatiye vekirin. Armanca wê ya sereke agahdarkirina pêşwext û şopandina gefên mûşekên balîstîk e ku bi taybetî ji Îran û Rojhilata Navîn tên. Ferdî Sak, Rûdaw.